Belê me got mijarek gelekî giring e bêguman vê derbarê de jî divê em agahdariyên pisporan, siyasetmedaran jî werbigirin di wê çerçewê de. Mêvanê me heye Sinû. زۆر باشە لەگەڵ میوانەکەمان قساکەین بەڕێز ڕزگار قاسم سەرۆکی تەڤگەری تونەری ئەنجومەنی سووریای دیموکرات لە دۆرتمۆند لەگەڵمانە. کاک ڕزگارم کاتت باش زۆر سوپاس کە میوانی کوردستان 24یت. کاک ڕزگار دەستپێکێ دە سلاڤ بۆ تە دخوازم بزانبم گەلو بەشدارییا سووریە di komkara erebî de sûda wê ji bo Sûriye ji bo çareseriyeke siyasiya pirsgirêka Sûriye, krîza Sûriye peyda dibe hûn wekî mesele çawa dinirxîn? Belê êvar baş bo we û temaşevanê televîzyona we. Bêguman nêzîkbîna dewletên erebî û camia erebî ji bo hikûmeta Sûriyê ya ji rejîma Sûriyê ez sedemê xwe hene. Yanî îro hûn baş em li lewha Sûriyê binerin ji ev 12 sal e şerekî mezin lê heye di navbera hêzên heremî de û hêzên navdewletî de. Ji alîkî de Rûs û Amerîka, ji alîkî de Kurd û Tirk, ji alîkî de çeteyên girêdayî Tirkiyê bi rejîmê re, ji alîkî de hebûna Îranê û Îsraîl car car her çend roja li hebûna Îranê dike, li hêzê Îranê dike li wir Hizbullah. Yanî ev meselê nêzîkbûna ereba bi rastî sedemê wê heye. Yek ji sedemên wê gelo ew pirs xwe xwe pêşkêş dike. Ereb nêzîkî camia erebî nêzîkî rejîma Sûriyê bû yan jî rejîma Sûriyê bi siyasetê xwe ferz kir hek ereb nêzîkî wê bibin. Sedemê yekê jê neguhertina islûb û silûkê rejîma Sûriyê hek meselê Kiptagon û tîcara muxedirata û şandina muxedirata ji bo dewletên Ereba ji Urdun û Sûriyê û dewletên Kendavê re ew sebebek ku sebebek bû hek nêzîk hek xwestin rûpelekî nuh bi hikûmeta Sûriyê re rejîma Beşar re vekin. Ev yek ya didwa berî Ereb dest bi nêzîkbûnê bikin pişt dîtin hek Tirkiyê dixwazin nêzîkê rejîma Sûriyê bibe ji xwe têkeliyê Tirkiyê. Pêş ئەوەی باسی تورکیا بکەین بەڕێز ڕزگار یانی خۆتان دەزانن ئاساییکردنەوەی پەیوەندی وڵاتان لەگەڵ سووریا ئەمە ناڕەزایەتی ئەمریکای لێکەوتۆتەوە ئەمریکا بەهۆی ئەو شەڕەی کە لە سووریا چەند ساڵە بەردەوامی هەیە سزای ئابووری سەپاندووە بەسەر ئەو وڵاتەدا پێتان وایە کە ئەمریکا ڕێگە نادات ئەو وڵاتانەی پەیوەندییەکانیان لەگەڵ سووریا ئاسایی دەکەنەوە پەیوەندی ئابووریش ئاسایی بکەنەوە و ئەمریکا جدییە لەسەر ئەم هەڵوێستەی ئێستەی؟ یانی نا مە خواست ئەز هێدی پیچەکی شرۆڤە بکم باش. بە هەڤ گرێدم بێگومان ئەنا divê civîna Cedê de ya li Siûdiyê û serkêşa Siûdiyê û li erda Siûdiyê çêbû helwesta a Yekîtiya Ewropa û Amerîka û Brîtanya jî hebû. Ewana ewana ne bi vê ne bi vê nêzîkbûnê re ne ma li dij vê yekê ne, li dij nêzîkbûna ev dewletên çi ereb çi xeyrê ereba hek bi nêzîkî rejîmê bibin ji ber rejîm heta niha ti tiştek neguhertiye di silûkê xwe de di siyasetê xwe de di mantiqê de. Ana ya muhim ji mesele çareseriya Nêzî gelo ew pirs yanî di nerîna me de em wek mesed em dibînin ev prosesek nuh dest pê dike di prosesa Sûriyê ya ji 2011 de dest pê kiriye. Em nabînin wê ev nêzîkbûn çareserîkê bibîne bingehîn bibîne lê prosesek nuh e ew proses di nerîna me de girêdayê sistêma ew siyaseta cîhanî. A heta niha zelal nebûye hek ew sîra di navbera li gelek devera çil Okranya Rûsya, çil Sûriyê, çil gelek devera heye û nakokiyên di navbera dewletên herêmî û navdewletî di ber koalîsyona de diçin. Ez bawer na em bawer nakin hek wê çareserî be lê prosesek ne wê dest bike dest pê bike ew prosesaya Em dûr naxin hek hek wê encamnê nih bi xwe re bînin lê ne nêzîk ew jî wê piçekî dûr be. Kekê Rizgar niha hûn wekî Meclîsa Sûriyeyê Demokratîk çawa dinirxînin yanî nêzîkahiya Sûriye li gel welatên erebî, welatên derdor çi bandora wê li Rojavayê Kurdistanê dibe û wekî MSD ev nêzîkahî Hûn çawa dibînin, hûn çawa dinirxînin nêzîkahiya Sûriye li gel welatê erebî û welatên li Rojhilata Navîn? Yanî bêguman çi nêzîkaya çi dewlet, çi ereb bin çi ji xeyrê ereba jî nêzîkayê li rejîma Sûriyê bikin ji wek rejîm tenê ji bo bercewendiyê parast yanî rejîm wek xwe bimîne bê tu guhertin çê bibe ji xwe wê bandorek negetîf wê ne baş hebe. Lê dema di nerîna me de ev nêzîkbûna ereba ji vê ji rejîmê re em dibînin wê gavek baş be Ji ber siyaseta gav bi gav yanî ew gavekê bavêjin aliyê di gavekê bavêje lê tiştê muhim di beyannama a Ceddê de amace amaj pê hat kirin biryara a navdewletî di do di do 54 ew gelkî giring bû. Ev zîgnalek pozîtîf em dibînin hek wê çareserîn bê dîtin lê bandora wê li Rojavayê Kurdistanê wek me got ana tiştê giring ji me re îro Amerîka, Koalîsyona Navdewletî ew bi xwe li dij vê lihevhatinê ne lê ji alîkî dijî dengê xwe nekirin. Bi ew ti zext li Siûdiyê nekirin ji bo vê gavê nabêje, tenê beyanname derxistin. Lê bandora wê me wekî koalîsyon li cem me yê li Rojavayê Kurdistanê û li Bakur Rojhilatê Sûriyê yê, em bawer in bi Sûriya a dema pêş Wê heta Ereb jî wê rolê bilîzin bi ber Sûriyek nenavendî de wê ew rol bê lîstin. Zor spas بەڕێز ڕزگار قاسم نوێنەری ئەنجومەنی سوریای دیموکرات لە دۆرتمۆند لەگەڵمان بووی دەست خۆش. زۆر سپاس.